Belê temaşevan û guhdarên hêja li ser vê babetê her wisa seredana ku şanda ENKSê, şanda Desteya Peywendiyên Derve ya ENKSê li Brîtanyayê kir her wisa daxuyaniya ENKSê ya banga alîkariya û esankirina derbasbûna xelkên Efrînê yan jî vegera wan li ser van babetan li Stûdyo Arkîmê mêvandariya berêz Newaf Reşîd, endamê Nûretiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Berêz tu bi xêr hatî, spas tu bû mêvanê me jî. Pirsa min ji destpêkê ji vê seredana şanda Desteya Peywendiyan ya ENKSê ji bo Brîtanya mebest û armanc ji vê seredanê çi ye ku ew şand jî ji berêz Kamîran Haco Brahîm Birot pêk dihat? Mebest ji xwe komîta Peywendiyê ji derve ya Encûmenê Niştîmanî Kurdî mebest destpêkê de û destpêka şoreşa Sûrî û hetanî niha karekî diplomasî ye. Karekî guftûgo, diyalog bi koma dewleta re dibe û berî vê jî li Amerîka bûn, li Washington bûn û paş Brîtanya jî wê herin Fransa jî wê herin Finlanda jî. Ev hemû ji bo çi kêşeyê ku li Sûriya û bi taybet ê ku girêdayî bi rewşa Kurdistana Sûriya Baş e piştî seredana wê şandê ji bo Washington ku ku te jî niha anî ziman her wisa niha li Brîtanya ye biryar e seredana çend welatên din jî bike. Eger em behsa seredana Washington bike çi bandor li karê we weko ENKSê û hebûna we kir? Bandor ser hebûn û ême tiştê ku ême em baş guftûgo dikin, diyalog dikin û em dizanin jî çaresî her wext çareserî her wextî jî li ser mêzê û di rêya diyalogê û guftûgoyê dibe. Tu carî meselê şer cî nabin. Yek ji wan mebesta çûnê ji bo kêşeya Efrînê bû. Êrîşê ku Tirkiye li ser Efrînê bûn ê şerê PYD û bi delaleta pkk li deverê alîkariya ku elaqat û peywendiyê PYD bi Amerîka re ev hemû li ser mêzê ne li her derî û li hemû derî û bêhtirîn jî çareserî wek nerînê xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî em digihînin koma navdewletî bi çi şêweyî baş e ku çareserî bibe ji kêşeya Sûrî bi giştî. Baş e, em ê bên ser daxuyaniya ku ENKSê, Emîndariya Giştî ya ENKSê belav kiriye. Tê de bang ji bo alîkariya derbederên Efrînê ji bo vegera wan ser mal û milkê wan, her wiha şermezarkirina dizî û talankirina ku li Efrînê tê kirin û bangek arastî civaka navdewletî kiriye. Lê li ser erdê ji bilî vê daxuyaniyê ENKSê çi dikare bike di vê derbarê de û we çi kiriye ta niha? ENKSê heta anha Ji xeyrî karê diplomasî, ji xeyrî ku em karibin xelkê xwe û miletê xwe ji wa re bibêjin divê hûn bizîvirin ser xaka xwe û erdê xwe û malê xwe. Em arîkar bin ser asta nava koma navdewletî, em karibin dengê wan, êşa wan, jana wan, tiştê pêdiviyê wan em bigihîjin dewleta. Heta anha em nikarin Dayrik wek dibêjin em karibin li ser erdê çi bikin bes em her wextî jî em dibêjin gerek xelkê me xelkê Efrînê ew bi rêveberiya xwe bikin ew bi hemû şêweyî û nehêlin kesê biyanî têkeve nav wan de û vegerin mala xwe û ser milk û emlakê xwe û karibin xelkê xwe îdare bikin û xelkê wan xelkê Efrînê ne xelkek xelkek xwedî îmkaniyat e, xwedî pospor hene, teknokrat nav wan de ne, wê karibin devera xwe bicî bikin. A cihê mixabinê heta anha PYD paş derketiye jî dibê astengiya ji xelkê me re dike ji bo zîvrandina wan û vegera wan. Hinkî baş jî tadel wan tê Li devera û li ser riyan û û nemaze jî li Nibil û Zehra û gelek tedayî li xelkê me hatiye û hetanî xelkê me ji encamê derketina wê ji Efrînê gelek xort û gêncê me jî anha hikûmeta Sûrî û rejîma Sûrî girtin wan. Tevî hemû zehmetî û astengiyan jî lê wekû. Ev çend roj in li ser ragihandinê, li ser torên civakî em dibînin çawa xelk rijdin li ser vegerê ji bo mal û gundên xwe. Gelek ji wan jî dibin qurbanî di encama teqîna mayînên ku hatine çandin li malên welatiyan, li cadan. Li ser astan bêjin peywendiya we bi Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku hûn jî beşek jê ne, we hewl daye ku hûn peywendiyekê bikin yan jî hewlekê bikin ji bo derbasbûna tîmên pispor ji bo rakirina wan mayînan, ji bo parastina xelkên Baş me hewldan daye ne bes hewldan jî me daye. Me ji opozisyonê re jî gotiye, me ji Tirkiya re jî gotiye anha ji vira û hade Tu çi kiryarên xerab dijî miletê me û xelkê me bibê, berpirsyarî a dewleta Tirkiye ye û baş wê jî hikûmeta demikî a xwe dibînê berpirs e di ber artêşa azad de. Yanî îro roj gerek ev tiştê ku waid dibin hemû jî bi rastî jî baş çareser bibin, berî xelk derbasî malê xwe bibin û ji bo zêdetir jî qurbanî çênebin û miletê me Şepirze nebe û nekeve di metirsiyek mezin de ji bo veger malê xwe û deverê xwe erde xwe. Baş e li Xazî Entabê jî îro koma kar ya ji bo Efrînê civîna xwe ya yekem li dar xist. Ew kom jî ez dixwazim ameje bikim ku ji hevpeymaniya opozisyonê, hikûmeta demkî û Encûmena Sivîl ya Efrînê pêk dihat. Hûn wek ENKSê di wê civînê de nûnerê we hazir bûn ji ber ku hevpeymanî beşek jê bû. Ême wek nûner em derbas nebûnê de heta anha wek nûnerê Encûmena Niştîmanî Kurdî heta anha me xwe nekiriye berpirs di ber çareseriya Efrînê. Ê bêhtirî em dixwazin xelkê Efrînê ew bin xwediyê ji xwe beşek em ji beşek jê tîlafê ne. Ma hûn jî ne xwediyê Efrînê ne mamoste Newaf yanî. Xwediyê Efrînê ehlê miletê Efrînê em dixwazin ew çareseriya xwe bikin. Bo neyê xuyanîkirin wela Encûmena Niştimanî Kurdî ji bo ew serkêşiya wê bike ji bo em hez dikin miletê wê Xwecehiya we li Efrînê heye, nûnerê we li Efrînê jî hene. Ji ber çi ew ne beşdar in di vê koma kar de? Ema destpêkê me dît hinkî ecele tê de bibê belkî zirarek wê hebê. Em dawe bûn di civata yekem de, di kongreyê yekem de em tê de amade nebûn wek Encûmena Niştîmanî Kurdî. Me dît bêhtir xelkê wê hazir bibin û em piştgêr bin ji xelkê Efrînê re wê baştir bê wek navê Encûmena Niştîmanî Kurdî em hazir bibin wek heno bêxuyanîkirin ji bo xatirê wek qizincekî ji bo me ye. Ême em hez dikin xelkê me û em piştgêr in ji xelkê xwe re û xelkê ku ew wa hilbijêrin û wan destnîşan bikin em bi wan re ne. Xelkê ku Efrîn xelkê Efrînê bi wan re bin em bi wan re bin ew kesana çi kes bin li ba me ne cihê mişkilê ye. Baş e, rewşa Şingalê hûn çawa dişopînin, helwesta we li ser çi ye? Bi taybetî Piştî ku pkk yan jî beşek ji wan hêz û çekdarên wê li Şingalê tevlî nava Heşda Şebî bûn bi fermî. Ji xwe tiştekî gelkî xerab e û veya kiryarê PYD û pkk tiştin xerab in û metirsî hebû ku eynî tiştê ku li Efrînê bibe li Şingalê jî bibe û heta anha jî tiştê baş Rêkeftin ne navbera PYD û hikûmeta Tirkiya de ya dewletên dî de, navbera hikûmeta Iraqê û Tirkiya de ye. Ême hêviyê me ew e karibê ji xwe tiştekî xerab e. Kêleka sekna wan, kêleka Heşdî Şe'bî tiştekî gelkî xerab e û evaya jî tiştekî li ba min ne tiştekî xerîb e. Tiştekî muteweqe e, li ba min normal e jî. Ber dizanim berê jî bi rêkeftina Heşdi Şe'bî xelk hemû dizanin ji ku hatine û ew jî eynî wan jî mesder yek e, ê ku hostayiyê li ser wan dike yek e, ê ku ew adat in Heşdi Şe'bî jî û PYD jî û pkk jî adat in destê Rejîma Îranê û Heşd Şe'bî jî Lê ew çekdarên ku çekdarên pkk yên ku ji Şingalê vekişiyan berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê, ev yek tê wateyê ku şerê yan jî hinceta Tirkiye ji Şingalê veguhest ji bo Rojavayê Kurdistanê û metirsî ta çi radeyê li ser em bêjin herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê heye. Metirsî her wextî Her wextî heye hetanî em ji ber vê yekê dibêjin û ez karim bangekî jî bidim, xelkê me û miletê me divê ji PYD. û pkk re bibêjin delalet peye derbên delaleta pkk nabê tu şerê tu dewleta bikê û nabê hebûna te jî li ser devera me hebê ji bo bahane ji dewleta Tirkiyê re çênebin wek Efrînê êrîşî bê. Tişta herî xerab PYD û pkk karê rêkeftinê bi her kesî re bikê bes bi Kurda tenê re nakê. Tiştê ku anha ji dîroka destpêka çêkirina wê, damezrandina wê heta anha bi qasî zirar gihandiye Kurda û devera Kurda û armancê Kurda ebeden nizîkî dijmin nebûye. Heta anha her wextî dijmin feyde jê dike, feyde jê dike û bahana jê re tewfîr dike ji bo êrîşê bide ser Kurda û deverê Kurda. Belê gelek spas ji bo amadebûna te li Stûdya ARK û ji bo şiroveyên te berêz Newaf Reşîd endamê Welatîya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê zor spas.